Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re behsa qissa xwediyê bexçe me dikir. Ewan xwediyê bexçe dema ku Baxçê wanekê em bêjin şewitî, helak bû. Evan însana jî çûne baxçê xwe. Ji bo xatirê ku zika malê xwe nedin, di tarîtiya şevê de ketibûne rê de, da ku ew feqîrê ku werin li devê deriyê baxçê wan bicivin da ku malê xwe yê zikatê nedine wanekê. Ji bo vê ke di tarîtiya şevê de çûbûne bexçê xwe, îdî Rebbê Alemê jî li wan hate xezebê, bexçê wanekê tev şewitand. Îdî evan însanê hanekê, malum e em bêjin bexçê wanekê tev fêkî bûn, dar bûn. Dema di tarîtiya şevê de çûne dehma bexçê xwe, li wa dire geriyan, meyzin ku bexçe tune ye. Got, dibe ku em xelet hatibin, me riya xwe şaş kiribe. Êdî li ser vê mesela hanekê Rebbê Alemê ew rewşa wanekê, ew halê wanekê bi me da zanîn. Estaidu billah. Felemma ra'ewha qalû inna ledallûn. Dibê dema ku em bêjin baxçe dîtin, gotin wela me riya xwe şaş kiriye. Yanî ji ber çi jî? Ji ber ku ew cihê baxçeyê we tev dar bûn, fêkî bûn, em bêjin ewk bûn. Hatin meyzan ku tiştek tune ye. Her cî em bêjin reş bûye, şewitiye. Êdî tê di vir dibêje re'ew. Yani malûm mana ku bi çavê xwe dîtin yani ne ku bihîstin. Bi çavê xwe dîtin meyzandin ku ji wan em bêjin fêkiya, çîçeka, gula em bêjin her tiştê şînayiyê tiştek nemaye. Êdî ne mimkun ku bû ew dar û ew em bêjin çîçek û ew ewkê wanekê pêre pêre em bêjin winda bibin. Û tiştek jî nedîtin, digotin dibe ku me riya xwe şaş kiribe. Êdî bel nehnu mehrûmûn. Êdî dibe wiha ew ê ku ciyê bexçe nas dikir ji wan ji wan însana got wele Ne ku me riya xwe şaş kiriye, belkî em hatine mehrûmkirin, em hatine bêparkirin. Yanî ji te re bêjim Rebbê Alemê me ji van nîmetê hanekê me mehrûm kir. Ne ku em me riya xwe şaş kir. Yanî Rebbê Alemê ev ji te re bêjim xeletiya me, ev xeta me, ev gunehê me cirm kir, me cirm kir, me ceza kir. Êdî di nav xwe de xeber dan. Yanî weke bêje çima wiha bû, me çi kir, çawa çêbû. Dibêje ayet, Estaizu billah, Qale ewsetuhum, elem aqul lekum lewla tusebbihûn. Dibê ev ewset mana Ê ê ê navîn ji wan birayê ê navîn em bêjin. Îdî malûm e ewset tê mana ê navîn jî û tê mana ê ku ji wan têgihiştir em bêjin zanatir, ê herî adil, herî qenc, herî fezîlet, herî bi xêr. Ya di nav wa de Ê ku em bêjin ji Xwedê ditirse û ji te re bêjin hinek tirsa Xwedê pê re heye û bîra dîn û dinya dibe bîrewer e, ji wan însanê yekî wiha dibêje, Dibê weke bêje min ji we re negot lewla tusebbihûn. Yanî hê em derketin û we gote em zikatê nadin û em çiwa nakin û em vî nakin wî nakin, hê wê hingê min ji we re min got lewla tusebbihûn. Yanî em bêjin yanî we Rebbê Rebbê xwe Em bêjin tesbîh kiribûya. Em bêjin we Rebbê xwe pak bidêra. Çima wiha nekir? Di vir de lewla tusebbîhûn çiqas ku tê bi mana tesbîhkirinê jî lê belê di vê mijarê de alimê Îslamê gotine meqsed ji vê en lewla tusebbîhûn. Weke bêje min ji we re negote bêjin înşallah em ê herine wan fêkiyê xwe biqurfînin yanî eger Xweda îzin bide. Yan jî lewla tusebbîhûn yanî weke bêje ji vî gunehê xwe tobe bikin weke vê îşê hanekê win nekin yanî ji vê vê kêmasiya hanekê xwe dûr bikin weke bêje yanî ev ne kêmasî ye. Rebbê xwe tesbîh bikin, tobe bikin û îşê xwe îşê xwe bispêrine Rebbê xwe, îşê xwe bispêrine Rebbê xwe yanî dej van guneha berdin. Ji xwe malûm e tesbîhkirina Rebbê xwe însan ku Rebbê xwe tesbîh kir malûm e ewan tiştê ku em bêjin guneh in, nuqsan in Însan hefiza xwe ji wanekê bike, xwe ji wanekê dûr bike. Ha ev jî bi çi ev bi çi çi çêdibe? Hanî ev nekê jî bi wê çêdibe ku însan ew heqê Xwedayê ku di malê wan de ye bide îbadê wî nekê. Bide wan feqîra. Dema ku însan heqê feqîra ew malê Rebbê alemê go nivîsandiye di nava malê zengîna de heqê îbada go nediye de, ew însanê hane kê demekî tê wê manê go Rebbê xwe tesbîh nake, Rebbê xwe tenzîh nake. Îdî ji bo vê yekê dibê ma min ji we re negot ew ê go seb aqilê wan, şarezayê wan Yanî çima we negote înşaellah em bêjin Xwedê his bike weke bêjin Xwedê îzin bide we Rebbê xwe tesbîh nekir we ji vî ku ahlaqê hayî neqenc we hefza xwe nekir. Îdî dema ku evê navîn evê bi aqilê wanekê ji we re vê dibêje qalû ew jî bersiva wî didin dibêjin wela rast e. Me negote Me me tesbîha Rebbê xwe neda îca vêga em bişt. Qalu subhane Rabbîna înna kunna zalimîn. Gotin wa Xwedêyo tu ji her kêmasî pak û paqij î, bi rastî em her bi xwe sîtemkar bûn me zulm me li xwe kir ya Rabbî. Di vir de di zimanê erebî de ji vê re tê gotin cumla mu'terîdiye. Di vir de weke tirk bêjin ara cumle. Di vir de evan însanê hanekê bi vênakê em bêjin ji wê gotina û wî însanî ji xwe re ders û îbret kir got rast e me xeta kir. Me qusûr kir, me guneh kir ya Rabbî. Te dît xeberdanek heye dibêje musîbetek ji hezar nesîhetî çêtir e. Eger musîbetek were serê însana. Îdî di vir de jî gotin Subhane Rabbîna yanî ya Rabbê me yanî gotin Xwedayo ey Xwedayê me em bêjin yanî Tu ji her kêmasî dûr ya Rebî me xeta kir, me em Rebbê xwe tenzîh dikin, weke bêje em ji van gunehê xwe em em efwa xwe dixwazin. Îbn Abbas dibêje mana vê ya Rebî em me gunehek kir, me xeta kir ya Rebî tu me efû bike ya Rab. Îdî Hesenê Besrî jî Xweda jê razî be gotiye, gotiye meqsed ji vê tesbîhê yanî me limêj e. Li mêj e. Yanî evan însanê hanekê ji ber ku yanî li mêj nedikirin wiha dibûn, li mêja xwe terk kiribûn, êdî malûm e li mêj mena însana ji xirabiya dike, evan însanê hanekê li mêj nedikirin. Îca îca weke bêjin ya Rebî em poşman îdî em ê li mêja xwe jî em ê bikin ya Rebî. Yanî ji ber ji ber vê yekê Yan evan însanê hanekê weke her weke em bêjin alimê îslamê gotine, ji ber ku Rebbê xwe tesbîh nekirin, tenzîh nekirin bi temamê mana ev ezabê hanekê hate serê wan, ev ezabê hanekê musteheqê vî ezabê hanekê bûn. Îdî însanek eger Rebbê xwe tesbîh bike, zikrê Rebbê xwe bike, navbera xwe û Rebbê xwe em bêjin em bêjin xweş çêke, navbera wî Rebbê wî wisa em bêjin ew werîsê ku navbera wan de zexm be, qewîn be, Rebbê alemê ew wanekê ji temamê bela û musîbeta, afata ew wan dûr bike, wan biparêze. Êdî evan însanê hanekê jî ev nakê fêhm kiribûn. Ji bo wê yekê gotin ya Rebbî weke bêje. Em tewbe ne me zulm li nefsa xwe kir. Yanî ya Rabbî tu me efû bike. Û paşî jî evan însanê hanekê sê tiştê dî jî em bêjin malûm e gotin. Gotin çi? Got Subhane Rabbîne inna kunna zalimîn. Qalu Subhane Rabbîna inna kunna zalimîn. Gotin ya Rabbî ji te re bêjim te em te tenzîh dikin Subhane yani te ji temamê nuqsaniya te munezzehî ya Rabbî inna kunna zalimîn ya Rabbî em ji ji wan însanê ku ji nefsa xwe re sîtemkar bûn em me zulm kir Em ji wan bûn, malûm ev jî wê tekîd dike, yanî Subhane Rabbîna wê tekîd dike. Û gotin Înna kunna zalîmûn. Yanî ya Rabbî me zulm li nefsa xwe kir. Ya di duwa gotin Feeqbele ba'duhum ala ba'din yetelawemûn. Ya di duwa jî ev kirin. Û van însanê han em bêjin yanî berê xwe dane hevdu û li hevdu lewm kirin. Ji re bêjim yan li hevdu ma ez vir de yetelawemûn di zimanê erebî de te dît malûm e ev fi'la mufaele malûm e di navbera du însana de çêdibe mufaele. Di vir de jî yanî evan însana li hemberê hevdu evan însanê hanekê çi kirin berê xwe dane hev û gazin ji hev kirin û sûc xistine stûyê hev stûyê hevdu de. Weke bêje yani yekî ji êdî re got weke bêje te çima wisa got me wiha nedikir. Te me te me feqîrtiyê te me tirsan. Te got eger em bidine wanekê ferz kin em bêjin ew ê malê me kêm be ka ew çi ji me re bimîne. Û ê êdî ji êdî re got te jî te got dika em ê ji xwe re mal bijîn em em ê dolemend bibin. Û êdî te got nizam em ê çawa bikin. Hasilî kelam her yekî sûc avêtine stûyê însanê dî. Êdî rabûn gotin, Werhasil weke bêjin ji xwe tiştê me kir me kir. Îşa ê ya siya jî ev gotin, Qalû ya weylena înna kunna taxîn. Gotin, Ya Rabbî yanî em çi însan ne em bêjin, em çi însan ne em bêjin yanî ji rê derketine ya Rabbî. Em çi însan ne weke bêjin neqenc in. Weyl me be. Xwelîl serê me boke bêje me çi kir? Yanî malûm e gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, ev jî xesletekî baş e. Çi jî? Ku însan lewmê li nefsa xwe bike. Lewmê li nefsa xwe bike. Înşallah em ê bibînin di pêş de sûrê qiyamet heye di Qur'ana Kerîm de. Di wir de Rebbê Alemê sond dixwe. La uqsimu bi yewmil qiyameti We la uqsimu bin nefsil lewwameti. Ez qesem dikim, ez sond dixwim bi roja qiyametê û bi nefsa lewwame. Ew nefsa ku xwediyê xwe lewmê li xwediyê xwe dike. Yani çi ye? Dema ku însan gunehekî bike, qusûrekî bike li hemberî Rebbê xwe, Piştî wenakê lewmê li xwe bike bê min çima ev kir, xwezî min nekiribûya, poşman bibe û ji te re bêjim em bêjin wisa nefsê lewmê nefsa xwe bike. Rabbê alemê bi wê nefsê jî sond xwariye. Yanî ev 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 xesletekî ku tê ecibandin ji teref Rabbê alemê re. Tê ecibandin însanek piştî gunehê xwe bi wan guneha wisa biêşe, berbikeve, mehzûn bibe, xemgîn bibe. Tu li malûm hinek însan hene, tu li malûm e guneha dikin û piştî guneha jî ji wan gunehê xwe poşman nabin. Jê jî derbas dibin dibihurin. Çi dikin? Diçin li civata gunehê xwe dibêjin. Peznê xwe bi gunehê xwe didin. Dibe wala îro min zan falan kesa min çi kire jî. Min zan falan cî min çi kir. Bi wan gunehê xwe jî peznê xwe didin. Yanî eger însanek gunehek kir, piştî wî gunehî ev însanê han em bêjin poşman bû, wisa berket, mehzûn bû. Ev elemetê ku îman bû însanî re heye. Ew îman, ew îman wî aciz dike. Wî re hessis dike, diêşîne. Weke bêje, ya min çima wisa kir? Wela ev guneh bû. Rebbê alemê guneh nivîsandibû û ez jî ez bûme êsîrê vê nefsa xwe. Xwelî serê min be. Min çima wilo kir? Hevalekî me hebû. Xwedê ji we jî jê jî razî be însankî zehf salih bû. Zehf. Xwedê Rebbê Alemê emrekî dirêj û nexweş e jî Rebbê Alemê şîfayê bidiyê înşallah. Rokî mêvanê wî jî li mala wî ne. Şeveqê radibe ji te re bêjim di xew de maye. Malum însan di xew de bimîne ev nekê mazeret e yanî şer'en jî mazeret e. Tê pêxemberê me aleyhîselatu weselam di heyata xwe de rojekî di xew de maye. Tê malum e yanî tê daîma milyaket pê re ne û karîbûn wî şiyar bikin lê belê ji bo xatirê ku ji ummeta wî nekê re jî bibe weke em bêjin delîlek. Wiha pêxember jî carekî di xew de maye da ku em bêjin bernekevin. Ev birayê me jî di xew de ma. Şeveqê rabû mêvanê wî jî hene ji te re bêjim rabû got çû got kal me me jî nekir. Pîrekayê got wela tu di xew de mayî em jî di xew de mane. Deraba were taştê hazir e taştê bixwe. Ev birayê me tîn bû. Got îro min mêja şeveqê nekiriye. Weke ku hûn hûn nefsa min xelat bikin, hûn dibêjin war taştê bixwe. Wellahî min ev nefsa haneke ez îroyê cirm bikim. Ne taştê ne xwarin pê neket. Ez îro rojî me. Yani normalde ev ne guneheke yanî. Di fitwa ve şerîetê de jî heye. Wek em gotin Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji bo xatir ev fitû derkeve rojekî em bêjin di xew de maye. Lê belê ev birayê me ji ber teqwa û îxlasa wî nake wisa aciz bû. Îman tehemul nake yanî. Ji bo vê yekê gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz Dema ku însan gunehek kir, eger nefsa însan wisa aciziyek hebe, nexweşiyek hebe ji bo wê em bêjin gunehê wî xetayî, ev elametê îmana wî însanî ye. Êdî însan ev neke jî dema ku însan bi îzna Xwedê guneh kir û ev halet li însan peyda bû tobe bike, înşallah em hêvîdar in ku Rebbê Alemê Wî gunehê wî nakê efû bike, mexfîret bike û ji te re bêjim wî bixifrîne. Êdî evan însanê han jî di vê mesela han de, di vê bûyera han de piştî wê xeta xwe, piştî wê qusûra xwe fêm kirin, kur de xeta û qusûr kirin û poşman jî bûn. Qalû ya weylena inna kunna taxîn. Weke bêje weyl me be. Xwelî serê wela me şaş kir. Yani ya Rabbi ya me şaş kir. Va em îtîraf dikin. Em bi zimanê xwe em îtîraf dikin ya Rabbî. Me guneh kir. Tu Rabbê me ya Rabbî. Tu ji temamê wesf û ewsafê kêmasiya tu dûr î. Tu munezzeh î ya Rab. Em ebdê te ne, îbadê te ne. Tu me efû bike ya Rab. Tu me bibexşîne ya Rab. Tu me biparêze ya Rab. Bi vî şeklî evan însanê hanekê poşman bûbûn. Îdî Rebbê Alemê ji bo van însana dibêje ewan însanê ku xwediyê nefsa lewame ne ku lewmê li nefsa xwe dikin. Îca Rebbê Alemê jî me jî bigerîne ji wan însanê ku xwediyê nefsa lewame ne. Hewza me û temaşevanên hêja ji guneha bike me ji guneha biparêze. Eger me guneh kirin jî Rebbê Alemê zû bi zû vegerandina ji wan guneha nesîbê me bike. Tewba ji wan guneha nesîbê me bike. Rebbê Alemê tewbeke nesûh nesîbê me bike. Û ya Rebbê Alemê me ji guneha dûr bike. Û Rebbê Alemê me rûspî bibe huzûra xwe û beriya beriya ew roja giran bi ser me de were tewbeke nesûh nesîbê me bike. Rebbê me înşallah û lingê me li ser riya xwe sabit bihêle. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşî de emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.